دی راپورتێکی دا ku malperê Gazî Taroyê Rûsî belav kiriye, amajebûyekî kiriye ku welatên îketiya Ewropa vayrûsê korona kiriye delîve bû tepeserkirin û sitemkirin lê kûçberan. Di raportê da amajebûyê çendî kiriye ku lê şeva nehî vê mehê agirekî mezin ber bo kempa Moria lê welatê Yunan, lê heta niha sedemên wê agirberbûnê nehatîne aşkirakirin ku ev jî gumanê lê ser wê rûydanê durust diket. Herwasa heta niha ziyanên wê agirberbûnê bi taybetî ziyanên giyanî nehatîne aşkirakirin. Di demekî da ku ew kempe bê mezintirîn kempa kûçberan dihête hejmartin û bi temamî hatiye sotin. Di nava wê kempê da zêdetir ji 12,700 kûçberan têda ne. An ku 4 caran hindî wê hejmara ku ew kempe bû hatiye durustkirin. Zêdebarî wê rêdanê heta demê agirberbûnê 35 haletên vayrûsê korona di nava awarên wê kempê da hatbûne ragihandin. Berpirsên Yunanê awarên nav kempê bê helkirina wê agirî tûmetbar dikin. Ew jî wek nerazîbûnek lê hember qedexeya derkeftinê ku li wê kempê hat bû ragihandin. Lê di beramber da hindek welatên Ewropa bawerî wenda xuyaniyên berpirsên Yunanî nîne. Di wî biyavî da malperê polîtîka ji zarê rêveberê xizmetguzariyên nûjdarî lê rêkxirawa nûjdarên bê sinûr belav kiriye. Agirê kempa Moria lê Yunanê ji encamê xemsarî û siyaseta şaş ya welatên Ewropaya. Wî berpirsên nûjdarên bê sinûr got jî ew rêdane peywendî bi siyaseta Ewropa ve heye û Yunan jî wê siyasetê cêbecê diket. Bê gotina wî berpirsê rêkxirawa nûjdarên bê sinûr, ev siyaseta îketiya Ewropa bê taybet Yunan wek sizayekî ye lê hember wan awareyan. Got jî pirsa vayrûsê korona bû tirsandin û sizadana wan kûçberan dihête bikarînan. Her dê raporta malperê Gazî Taroyê de hatiye. Bê her rêkekî bît, bi aşkirayî jî yan bi nihînî diyar dibît ku xema kûçberan bû serkirdîn îketiya Ewropa ne xemeka serekî ye. Dihête çaverêkirin ku li dûmahiya vê mehê îketiya Ewropa careka din pirsa kûçberan gotûbêj biket. Lê bi bihaneya metirsiya vayrûsê korona nahête çaverekirin ku ew welata bigihîne rêkeftinê.